جبو هلبجارتنین خواجهیین سالا 2024 زیده نه ماه مانه. لجنه و سه کارسازین کرد یلماز üzeyroğlu، معزز باکتاش و شمسالدین بozkurt بربجیریا خوا بو پارێزگehên Amed Wan û Êliheyên Bakurê Kurdistanê ragihandin. Ev her sê karsazên Kurd derbarê sedemên berbijêriya xwe û projeyên xwe yên bo van her sê bajaran de ji rûda wê re axivîn. Yeşil Sol Parti'ye oy vereceğiz ve bunu Karsaz Yılmaz Üzeyroğlu ku bi xwe ji agiriye xwestibû di hilbijartinên boriyên xwe cihî de ji bajarê xwe bibe berbijêrê HDP. Ev daxwaza wî bi hincetên cuda hatibû redkirin. Lê vê carê dibêje ez berbijêrê Amedê me û ji bo gihiştina wê armanca xwe jî bang li HDP û YSP dike. emi pedek ve hezbike emi bajarê Amedê bikne hevalê Münih'ta bikne hevalê Milano'da xebatê me gelek başın gelek mezinin yani em dixwazin ku derheq vê adayetiya me da partiya kesk çep xeletiyê neke. Çünkü aynı vê şaşitiye eğer ku Amedê jî bike el Amedê jî winda bike. Düzenlemiş olduğumuz yeni nesil girişimcilik Karsaz û siyasetmedar Şemsettin Bozkurt jî dixwaze vê carê şaredariya bajarê xwe ya Wanê birêve bibe. Ev du serdemin ku qeyûm bi ser şaredariyên HDP'ên Bakurê Kurdistanê tên danîn. Şemsettin Bozkurt hişyariyê dide HDP û YSP ku di mijara diyarkirina berbijêran de baldar bin û di hincetekên nexin destê dewletê ku careke din qeyûman deyne ser şaredariyan. HDP ji bo qayyum avêtinê jî ku civakê tatmîn bike gelek bersiv nedan. Em dixwazin ku mervê wek me sivîl wek dadgehan da mehkemeyê wan tune bersuç nînin. Em ez wisa wê gumanê danim ku ekîbeke wiha were hilbijartinê dewletê jî di zorê da bimîne nikare qayyum bavêje. Karsaz Muazzez Baktajî zêdeyî sih salin di nav jiyana kar de ye. Bazirganiya navdewletiya kelûpelê navahîsaziyê dike. Peywendiyên xurtên bazirganî jî li gel Başûrê Kurdistanê hene. Bo şaredariya Êlihê wek jinê Kurd biryar daye bi tenaserê xwe rikaberiya aliyan bike û berbijêra serbixwe ye. Me wê balayê di Batmanê de dît. Şarevanî mixabin ev hevalê dê qayyum diavêjine ser waneka. Evê dî jî kar nakin Batman bêxweyî maye. Em ê tiştekî baş Batmanê re bikin. Miletê xwe re xizmetê bikin. Niyeta me em bajarê xwe bikine weka bajarekî Ewropayî. Piştî hilbijartinên xwecihiyên sala 2014 û 2019 ev du serdemin desthilata Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê qeyûman diavêje ser şaredariyên HDP. Niha jî 48 şaredariyên wê ji aliyê qeyûman ve tên birêvebirin. Ev her sê karsazên Bakurê Kurdistanê naxwazin heman senaryo dubare bibin û dibêjin ku amade ne vê carê bo şaredariyan berpirsyariyê werbigirin. Ferdî Sak, Rûdaw.